Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM hûn bi xêr hatine di vê xelekê ji bernameya pêvejoya koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me kurê bajarê Efrînê ye endezyar Sam Hamo wê ji Swêd me re be. Dema te xweş bi mamosta Sam tu bi xêr hatiye bernameya me. Zor spas ji bo we, dema we xweş be. Spas. Mamosta Sam em di destpêkê de em dixwazin hûn hinekî bi kurtasî behsa jiyana xwe bikin li Rojavayê Kurdistanê û bi taybet bajarê xwe Efrînê. Belê pirs bi xwe yanê pirsek bi êş e ji ber ku Efrîn tê bîra min û zaroktiya min tê bîra min. Ez bi xwe ji li Cindrêsê ji dayik bûme. Navçeya Cindrêsê ji Efrînê. Zaroktiya xwe piranî min li Efrînê derbas kiriye. Heyanî yanê dibistanê dibistana senewê em kan bêjin bekeloriyê piştî bekeloriyê ez hatime Helebê. Yanê zaroktîk hemî tişt di hebûn yanê hemî wek dibêjin challenge di hebîn. Cihên xweş in, cihên nexweş jî di hebûn lê her tişt zaroktî dest pê dibe. Belê. Yanê zaroktî zaten mirova mirova çê dike. Belê. Piştî ku hûn derçûn ji Zanîngeha Helebê beşê Endezyariya Enerjiyê we bawernama master jî we wergirtiye we çi kir piştî zanîngehê erkê we çi bû? Piştî zanîngehê min kar kir di karê min yanê du kar hebûn karê li cem dewletê jî hebû li parêzgeha Helebê. Belê. Û di bîroya hendesî de jî endezyarî de jî hebû wek yanê yê private yani. Belê karê te li Helebê bû. Tu çend sala kar kiriye li Sûriyê? Yanê nêzîkî dikarê bêj nêzîkî 6-7 sala min kar kir li wê. Baş e. We pişt re we berê xwe da dewletên Xelîc. Em behsa wê heyamê jî bikin, hinekî li ser wê qonaxê jî biaxivin we çend sal wir kar kiriye û erkê we çi bû? Belê, yanê te dî karê li Sûrî hinekî yanê wisa gelek tişt yek nerazî ye ku wisa xwendinekî bilind bike û ew xwendin jî karîne. Me xwest em derketin dî binerin. Ji ber wê ez derketim Xelîc me got kam li wê dinerin yanê endezyarî çawa ye. Û baş bû şansek baş hebû ku ez gelek yanê endezyarên ji Amerîka û ji ji Ewropayê û ji hemî dinyayê li wê dê hebûn. Me bi hev re kar kir li mega project yani projektên mezin hebû. Û ez wek wek QA/QC manager çi dibêjin quality assurance, quality control yanê kontrolkirina sîstemê ku ku çêdibin di di projekte de. Baş e. Hûn çend sala lê man? Nêzîkî sê çar sala li wê dê mam lê yanê nav re jî ez dihatim Sûriyê diçûm yanê hemî hemî rewşên Sûriyê jî me dîtin, me şer jî dîtin hemî tiştê Belê. tiştê êş jî me dîtin. Belê mamoste, karê we li Xelîc pir baş bû lê ji ber çi we berê xwe da Swêd ji 2014 de? Sedem çi bû? Wek min got yani ez vedigeriyam Sûriyê jî tiştê Xelîc tiştekî ne daîmî bû yani ji bo min ji ber ew wek tecrûbe bû yani ez li wê dê ka bibînim yani astekî din yani wek domênekî din ji xwe re vedikim yani. Belê. Lê çav her tim li ber pêşketinek meztir bû yanê. Ji ber wê me berê xwe da Ewropayê jî û wek hemû kesan ku derketine yanê derketina Ewropayê jî tedî şer li Sûrî çêbû yanê nema însan nema yanê bê welat bû yanê. Belê. Yani ev armancek armanca sereke bû yani dikare bêjim. Belê em ê bên li ser destpêka te li Swêd wek endezyar kesekî xwendevan zehmetiyê destpêkê çawa bûn tu çawa hînî wê civakê bû ew jiyana nû çawa bû li ser te? Yanê problemê me her tim. Ez her tim dibêjim heger mirov Kurdek be yanî ew ew barek e yanî ku tu bêjî ez Kurd im yanî tu penaberek be penaberekî yanî ji welatekî dî be yanî hatibe welatekî dî ew bi xwe barek e lê ema tu bi ser de Kurdek bê jî yanî ew jî barekî dî ye. Problema me her tim her tim jî ji destpêkê de ziman e ka em ê çi zimanî biaxivin yanî destpêkê me digot zimanê Kurdî em çûn dibistan em çûn zanîngehê me dî ku ew ziman jî têra me nake divê em zimanekî dî fêr bibin ew zimanê erebî bû piştre jî bû zimanê frensî piştre bû zimanê îngilîzî yanî her tim em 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 dev ser zimana dikin yanî em hatin Swêdê jî bû zimanekî nû. Ew jî destpêkê de yanî challenge bû lê ema min zû derbas kir ji ber ku gelek zimana yanî berî wê ez dizanim. Nêzîkî gelek wextek kurt e yanî min xilas kir şeş heyv heta heşt heyv ez bawerim her tişt xilas bû yanî piştre jî min dest bi kar kir. Pir baş e. Kesî alîkariya te kir mamoste Sam? Yanê alîkariya herî mezin mirov bi xwe ye zaten lê helbet malbat jî alîkarî dike ku ew derfet vebin yanê lê mirov mirov bi xwe îrada mirov bi xwe yanî yanî ew ew alîkariya herî mezin e yanî. Belê. Piştî fêrbûna û zehmetiyên ziman we berê xwe da çi? We berê xwe da kar yan xwendin? Bi rastî yek ji destpêkê min digot ez ê lêkolînê bikim yanî li vê dê ez karê yanî xwendina hîn bilind bikim li Swêdê ew de ew armanc destpêkê bû lê ez ketim kar min dî di kar de jî hin hin derfetên pere hene ji ber ku yanî vê dê welatekî pêşketî ye ew derfet didin mirovan ku heger ramanên wan hebin tiştên tiştên wan ên nû hebin yanê pêk bînin yanê. Ew derfet jî min dît yanê gelek baş bû. Di projektên mezin de min kar kir û berpirsyarên mezin jî min girtin yanê wek wek projektiyê de bû yanê di projektên mezin li derê li Stockholmê û ew jî yanê wek min got derfetên derfetên mezin vekirin û hêşt ku ez bi tiştinê meztir bifikirim yanê. Belê. Tu kar kiriye li Swêd, em ê bêjin çi ferq û cudahî di navbera karê te li Swêd û li wan welatên erebî? Yanî ferq gelek e ez bawer im. Li vê de hinekî hinekî cidiyet heye di kar de û wek Miletê vê dê vê derê yanê hinekî nerm nerm in yanê. Lê ema di kar de gelek cidiyet heye. Li wê derê hinekî yanê ne gelekî dûr ji ji fikrê Sûrî yanê wê derê şewane ew jî eyne û nêzîkî wê fikrê ne yanê. Lê Yanî mirov her tim dixwaze cihekî xwe bibîne di nav fikrên nuh de, di nav yanî ew ew environmentên nuh de yanî ku ku ew jî bandorekê bilîze yanî di di projeyek de be yan civak de be. Baş e. Em ê behsa bawernama ya a nû bikin lê piştî navberekê kurt. Careke din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM. Di vê xelekê de bi mêvanê me Endezyar Sam Hamo ji Swêd me re ye. Careke din tu bi xêr hatiye mamosta Sam. Spas. Em ê bên behsa bawernameya we wek pisporê enerjiyê. Pîroz be destpêkê. Ev çawa ye ev bawername tu çawa wergirt? Giringiya wê ne li welatê Belê. Ez ê pirsa xwe dubare bikim mamosta Sam. Eger hûn li ser bawernama xwe ya wek pisporê enerjiyê biaxivin, giringiya vê bawernameyê li welatê Swêdê. Alo. Mamosta dengê te xweş tê. Tu dengê me dike? Mamoste Sam? Belê, navberek. Belê mamoste Sam deng ji cem te qut bû ez ê pirsa xwe dubare bikim. Eger hûn li ser bawernameya xwe wek pisporê enerjiyê biaxivin, giringiya vê bawernameyê li welatê Swêdê. Belê ev gelek girîng e li vê welatî. Yanî sertîfîkat yanî şehade yek û li Swêdê birine ez bawer im dehan e ne bi sedan e. Û tiştekî fermî ye li cem welatê Swêd yanî cem dewletê. Yanî Helbet yanê gelek baş e ku ku li dawî min dest xist yanê piştî gelek sal min xebat kir ku heya ku bi dest biket. Baş e. Tu yekemîn kurd e ku vê bawernameyê werdigire li welatê Swêdê? Ez bawer im wisa ye, min ti kes nebîstiye. Lê gelek gelek dost û hevalên me hene yanê ew jî baş in û ew jî yanê mesele ne sertîfîkate ya ne şehadeyê xwe. Mesele yanê pirs ew e ku çiqas mirov dikare yanê tiştê ku dizane pêşkêşî yanê derdorê xwe bike. Belê. Em mamoste tu zanî hejmara Kurdên Rojavayê Kurdistanê yê ku li Swêd bawernameyên bilind wergirtine di hemû wara de. Na ti statîstîk wisa cem min nîne mixabin. Lê rêjeya wana nisba wana çiqas e? Ne 20 pirsa te. Nisba van Kurda çiqas e yê rêjeya wana çiqas e Kurd hene ku bawernameyên bilind li Swêd wergirtine û in xwedî master, xwedîn şehadên bilind. Ez bawer im gelek in e. Yanî ez dikarim bêjim gelek gelek ciwanên me berê xwe dane zanîngeha û dixwînin yanî hemî beşên zanîngeha hene yanî li vê dê yanî di hemî beşan de xwe cih girtine û bi ser ketine jî û di kar de jî gelek rast endezyar e jî û doktor e jî û yanî avokat e jî û hemî wek min gotî beşa yanî serketî ne yanî gelek gelek yanî ew jî tiştekî gelek baş e. Baş e. Hûn ji 2014 heta aniha we çend post, mansib wergirtine li welatê Swêd û aniha we li kur kar dikin? Destpêkê min min li Stockholmê kar dikir. Yanê nêzî heft sala min li Stockholmê kar dikir. Projeyên gelek mezin bûn wê dê. Yek ji projeyan ku tê de yanê cihê min sereke bû ew projeya Zero Energy Hotel projeyek gelek mezin bû li Stockholmê. Ez bawer im yê yekemîn e di Skandinavya tev de de ku yanê armanca wê zero energy ye yanê Tu enerjî nakire ji derve, ew hemî bi xwe renewable energy bi kar tîne. Belê. Û piştî wê jî zaten ez vegeriyam bajarê ku ez lê dijîm. Ew jî ne dûr e ji Stockholm, bajarê çaremîn e di Swêd de, navê xwe Uppsala ye. Ana li vê dê kar dikim li parêzgeha Uppsala wek berpirsyar yê enerjî û kontrol. Baş e. Te gelek cih wergirtine û gelek cihên bilind jî te wergirtine. Em çi ciyawaz îxtîlaf li reqsa em hebû hetanî giha vê serkeftinê? Çi tiştê balkêş li cem te peyde dibin mamosta? Yanê pirsa gelek baş e. Em ê vegerin zaroktiyê. Her tişt ji zarokî de dest pê dibe. Di zaroktiyê min de destpêkê yanê hin kes bandora wan li ser min hebûn, mamosteyên min bûn, bavê min bû, apê min bû, hevalên min bûn. Piştî wê di demê bekelorê de ez bawer im, min biryar bi xwe stand ku ez yanê Yani hemî tiştên baweriyên ku ji berî min hatine gihana min ez wa beyûna pîroz nebînim yani tiştekî pîroz tune be. Divê her tiştî ez ez bêjim ku dibe were guhartin yan jî guhartin mumkîn be yani. Û her tim challenge li cem min heye, her tim armanc heye, ew tişt jî ez di zarokê xwe jî diçînim yanî. Û însan divê divê her tim bilind bifikirê, her tim bêjê bi xwe bawer bikî û bêjî ku ez ji wisa pirtir dikarim bikim. Baş e mamoste tu her serkeftî be. Spas sağ be. Ji bo demên bê çi projeyên te hene hîna çi di bala we de heye ku hûn lêkolîna li ser çê bikin? Taybetmendî jî baş e. Yanê aniha wek taybetmendiya min ku ez di aliyê enerjî de lêkolînê bikim, di aliyê renewable enerjî de yanê ew enerjî ku xilas nabe. Wek em bêjin geothermal heye, solar enerjî heye, gelek enerjiyên renewable hene. Yani û kontrol yê yani wek bi îngilîzî dibêjin energy management in buildings yani çawa Kontrol system em hinekî nuh bikin, modern bikin ku ku em bigihînin armanca ku em destpêkê yanê li ser wê dîzayn çêdikin yanê. Belê. Helbet yanê derfet hebe jî ez dixwazim alîkariya ciwanên Rojava jî bikim, ne tenê ciwanên Rojava, ciwanên yanê seranserî Kurdistanê jî yekî dixwaze. Tiştneyê em bi hev re çêbikin ew jî ew jî wê baş be heger derfet çêbibe. Wek çi alîkariyê ye mamoste? Tu dixwaz çi alîkarî? Yanê mirov dikare hin lêkolîn ku mirov çêdike li wê derê yanê bi cih bîne wek li wir biceribîne ka ew çawa dibînin. Alîkariyê wan ciwan bike ku ew jî têkevin yanê riya riya xwendineke baş, xwendinek ku pêşeroja wê tiştî heye. Gelek derfet hene yanê mirov dikare şîrete bide wan, ew dikane hin lîkolên ku berê hatine çêkirin bişîne ji wan re ku ew jî bixwînin yanê tiştenî wisa ye. Belê. Di bala we de heye û hûn vegerin Rojavayê Kurdistanê, eger hûn vegeriyan, proje, armanc wê çi bin? Yanê veger ne hesan e jî lê ema veger jî yanê divê divê ku em nebêjin ku em venagerin, em ê vegerin rojekê. Lê mixabin hinekî aştî yanê karê ku em dikin Yanî divê aştiyane û aramî hebe yanî ku em tiştî wisa bê bifikirin û wisa bi ser xîrin yanî. Heger aştî û aramî çênebe yanî em nikarin di bin şer de tiştî wisa bifikirin yanî mixabin yanî ew ev pêşketin hinekî hinekî disekine yanî mirov mirov dibe kesekî din yanî. Belê. Li Rojava Belê mamoste li Rojava dengê te dengê te mamoste. Te dikare dubare bike? Min got armanca me dawî yanê vegera welat e helbet. Belê. Li Rojava zanîngehê Kurdî çêbûne di bala we de heye hûn li zanîngeha kar bikin yan wek şîret yan alîkarî? Yanê wek min gotiye em dikarin alîkariyê bikin heger tiştek bê xwestin. Yanî her tiştî ku ku mirov dikare bike ku ji destê wî tê der divê bike. Yanî ev ev erkek e, ev wacibek e yanî ku ku em. Ku em amade bin û hazir bin ser ev pêşketinê û ev gavên ku tên avêtin li welat. Belê. Endezyariya enerjiyê gelo çi zehmetiyê wê hene? Tu şîret dike li xortên Kurdan ku berê xwe bidin vê xwendinê? Tu çi ji wan re dibêje? Yanê her karek zehmetiyê wê heye û her karek kesên wê hene. Yanê divê berî her tiştî yek ji karê dixwazê bikê jê hez kê. Wek min ji te re nivîsandî jî berî vê telefonê ku yanê leqeb û nav ne girîng in yanê. Her karek tiştekî baş e. Her karek jî em bi hewcê hemiyan e yanê. Lê divê ku yek ji karê xwe hez bikî ji bo ku tê de pêş keve yanê. Warê enerjî tiştekî baş e û ez dibînim pêşeroj e. Ji ber ku yanê hemî dewletên pêşketî ev li pîşe xwe danîne armanc ku divê yanê enerjiya xwe ku kar tînin kêm bikin yanê. Her tim armancê wan hene. Wek em bêjin Parîs, Hevpeymana Parîs heye û hevpeymanên Ewropî jî hene. Tiştên her dewletek jî peymanên wan hene, armancên wan hene. Sal bi sal lê vedigerin ka em çawa kêm bikin, ka em çawa yanê tiştê environment yanê zirarê dikine environment em kêm bikin yanê. Ev pêşeroj e û wê demek were wê bibe tiştekî gelek normal yanî wê bi normal ku em wisa bifikirin yanî û ez bawer im li Rojava jî yanî li gor vê rewşê ku heye dîsa gelek tişt dikarin werin kirin yanî. Baş e. Tu têkiliyê we bi endezyarê li Swêd hene yên Kurd? Belê gelek hevalên me hene heya niha li Sûriyê û têkiliyên me pê re hene. Yanî Li Swêd gelek mamosta Sam. Çawa? Li Swêd ne li Sûriyê. Li Swêd jî hevalên min hene endezyar jî û xêncî endezyar jî têkiliyên me bi hev re hene em hev du dibînin. Û yanî dil û cîgerê me her tim jî bi welat re ye. Baş e, hûn nafikirin ku hûn sandîkeyekê ya komeleyekê vekin ji va endezyariya ku li Swêd dijîn? Yanî. Neqabakê ya cim'îkê ji va muhendisîna re? Belê, na tiştê herî girîng û karê wisa divê armanca wê tiştî hebe yanî û yanî armanc wê çi be divê em yek li ser wê bisekinin yanî endezyar ez bawer im gelek vê tiştî fikirîn ku çê bikin lê ema piştî demekê disekirin yanî tiştê berî ku em tiştekî vekin divê em berdewamiyê bifikirin ka Berdewamiyê vê sandîka wê çawa be yan vê komelê yanî. Yanî li vê dê endez yan em tenê bi endezyara bifikirin endezyar ne gelek in e. Lê em bêjin tiştê ku pê difikirîm hinekî mestir yanî em bêjin wek profesyonalên Kurd wek akademîsyenên Kurd li seranserî cîhanê tiştekî li online vekin hene. Ji ber ku aniha yanî jiyan hemî vegeriye online yanî ew Belê. ser online ye. Û ev tişt cem we heye, ev tişt bala we heye ku hûn têkiliya bi endezyarê li hemû welata bikin li cîhanê. Yanî di bala min de heye lê wek min gotiye yanî divê em armanca bêle bikin, armanc çi ye û divê yanî ev kar bi tenê jî nêkirin yanî divê gerek endezyarê din jî Yanî xwe bidin pêş ji ber ku kalek gelek kar dixwaze yanî. Belê, em bêjin eger ev tişt çê bibe hûn karin çi pêşkeşî her çar parçeyê Kurdistanê bikin û bi taybet Rojava wek endezyar. Tiştê ku belê tiştê ku ez pê difikirîm hinek standard ku em standard binivîsin bi kurdî yanî. Standardenê endezyarî ji welat re em binivîsînin bi zimanê kurdî ku hemî li ser yanê bimeşin ya wek bibe lêveger ji endezyarên wê derê re yan ji. Xwendevanan re yani ev tiştek gelek girîng e ku standart werin danîn yanê. Heger pêk were wê gelek baş be. Baş e. Ji bo keç ciwanên Kurd yên berê xwe dane koçberiyê hûn çi şîreta li wan dikin? Yanê berî her tiştî mirov divê zimanê xwe ji bîr neke. Ziman hebûn e. Zimanê xwe yê kurdî ji bîr nekin. Û ewqasî yanê xwendina xwe bala xwe baş bidin ser xwendina xwe yan ne tenê xwendin jî yanê di her karî ku mirov tê de divê yanê kalîte di karê wan de hebe yanê ji ber ku mixabin heger kurdek tiştekî baş dike yan serkeftinkî serkeftinekê dike nabêjin ev kurd e ew bi navê dewletê wî van dikin dibêjin ev kes Sûrî ye yan Tirkî ye yan Îranî yan Iraqî ye. Eger tiştekî ne baş jî çêdibe dibêjin ev ji filan miletî ye yanî taybet jî ji Kurdî yanî. Divê ku em li ser vê tiştî gelek bisekine. Ev jî medya jî divê ser vê tiştî bisekine ku serkeftin û kultur yê gelan e ne yê dewletan e yanî. Belê. Ji bo Efrînê Sam Hamo dixwaze çi bibêje? Efrîn ji bo min bîranînên kûr in, zaroktî ye, zeytûnên xweş in, ava zelal e, yanî her tiştekî xweş e ku yanî Yek li wir mezin bûye, yek li wir xwe dîtiye, yek li wir ronahî dîtiye û ji bîr nabe Efrîn her tim yanê wê di bala me de be û di fikrê me de be û em ê xebat jî bikin ku Efrîn vegere vegere miletê xwe. Belê, gotinek te hebe mamoste em pê xeleka xwe bi dawî bikin. Ez spasiya we dikim û hêvî dikim yanî her serkeftinik serkeftin ji hemî ciwanan re, ji hemî miletê me re û dîsa min got di vê warê de her kes yanî bixwaze xwe pêş bixîne dikare têkiliyê min re bike. Çi destê me derkeve em ê alîkarî wê bikin. Baş e. Gelek spas ji bo te mamosta Sam Gurut bû mêvanê me serkeftinê ji bo te û ji bo karê te û jiyanek xweş ji bo te. Zor spas ji bo. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bihêvînin we demek xweş mer derbas kirin. Spasiya mêvanê xwe dikim Endezyar Sam Hamo ku ji Swêd me re bû. Spasiya hevalê xwe dikim li ser kontrolê weşana zindî Şîzer û Şîrîn. Heta ca bimînim kêf û xweşî.